Belê temaşevanên hêja em ê niha behsa mijarekê bikin. Em nebêjin rojane lê her çend rojan li herêma me diqewime û dîmenekî pir bi êş li dû xwe dihêle. Ew jî qezayên trafîkê ne. Yanî her rojekê du rojan tu dibîne ku qeza çêbûne. Encamên pir giran jê derdikeve. Sebebê xwe hene lez xemsariyê ajotina bê ser û ber û her wekî din yanî gelek sedemên xwe hene ku dihêlin dawî li jiyana mirovan were. Herî dawiyê qezayek trafîkê li ser riya Amûdê û Qamişloyê çêbû. Di encamê de kesekî jiyana xwe ji dest da û çarên din jî birîndar bûn. Lê berî wê jî doh li ser riya Hesekê û Reqayê Qezayek pir pir giran çêbû. Di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest da lê belê 20 kes di wê qezayê de birîndar bûn. Li gor agahiyan birîndarên di qezaya Qamişlo û Amûdê de veguhestine nexweşxaneyên her du bajaran û vê gavê lêkolîn derheqê bûyerê de dest pê kiriye. Doh jî Li ser riya riya Reqa û Hesekê qezayeke trafîkê çêbûbû di encamê de du kesan jiyana xwe ji dest da û 20 kes jî birîndar bûn.